Yuhu! Bide dû! Basu! Oo! Hey! Dixwazî biceribînî? Tamam, niha dikarî biçî. Erê, hayde biçe. Bi van hereketan dikarî têkevî sirkê. Çi bû Marsû? Ma tu ji niha ve betilî? Çogê xwe bişkîne. Wow Marsû ji bo yekê ecemî pir baş î. Na Marsû ji bo piştê ne amade yî. Erê, pir baş e Marsû, nuwaze yî. Ey ji rêya me vekişe. Tata. Hey, ma te aqil filan avêtiye. Parka patenê ji bo her kesî ye. Erê, lê saete tekçûyan derbas bû. Niha saete profesyonelan a ku ji bo pêşbike çikitoya mezin dixebitin dosto. Ma navekî vî profesyonelî heye? Ev patrotorî diwaze ye navê bi Jack e, hevalê taxivê be. He, ev çi ye wisa? Ev Marsû ye, hevalê min ê taximê ye. Ev jî nuwaze ye û tiştên ku hûn ê tu car nikaribin bike dike. Wah, helbet wisa ye, xeyal bike. Temam Marsû, dewam bike. Huba! Marsû, tu baş î? Mişkê tê zor gelek komîk e. Hê nizane wê patenan çawa bi kar bîne. Em ê vê ya bibînin. Lewra em ê ji bêşdarê turnuvayê bikin. Ne wisa Marsû? Wê nav pir tirsiyan, binêr çawa dileyzin. Em ê paşê ew bibînin mişkno. Tu zarokekî qurre ye. Justin, Justin, elo, elo, erê. Aha niha hîn baş e. Tu dikarî min bibînî? Baş e David, program çawa diçe? Ha, erê, elbet, Bill. Bê navber dixebitim. Wî, ma tu nexweş î? Ez gelek baş im. Ya rast ez harîka me. Ma tiştekî komîk heye. Ez nakenim, ev era ye. Ma tu bi japonî dipeyivî? Na, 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 na. Bi japonî napeyivim. Êra cûreyekî papaxan e. Tu û heywanên xwe ah! Bêdeng be! Na, na, hûn. Baş e. Di demeke herî kin de li min vegere. Erê, ez ê bigerim. Bi xatirê te Bîl. Êdî bi tenê em herdû ne. Min rehet bihêle. Divê tu bilez ji vir derkevî. Bavo! Min qasek berê li pêşbirka patenê ya Çikîtoyê qeyda xwe çêkir. Şematoka bi patenê? Ev harîka ye. Gava ez biçûk bûm çi digotin tu dizanî? El Rollerando! Ez şampiyona patenê bûm. Ka bêje, wê hewcedariya te bi koçekê hebe ne wisa? Ma tu naxwazî Rollerandoyê ku li dinya bi tenê ye bibe koçê te? Erê, harîka! Hey Bartu, ez te bi qoçê ve bidim nasîn. Hey bavo, El Rolerando, ez te bi stêrkê taxima patina Hûba dubare bidim nasîn. Begno, serketin giredayî du tiştan e. Xebata zêde û disiplîn. Wê serkeftin ne hêsan be. Divê em şampiyonê sala çûtonî derbas kin. Ew yekê pir bi fors e. Fam dikim. Baş e di qeydkirinê de bandora Tonî hebû şîrinê min. Him, henekê xwe bi me kir. Ha? Wisa ye. Baş e, em ê serketina xwe nîşanî Tonî bidin. Em ê nîşanî wî bidin ku Huba Duba û Lororando dikarin çi bikin. Him wisa, ma wek ketinê. Erê, dibe ku wisa bibe, lê carek, dibe ku du car. Lê dîsa jî perwerde sibê saet di heştê de dest pê dike. Saetê xwe eyar bikin. Huba! Hadi hadi. Hop, du, sê, çar, hop, du. Li erdê çalak bin. Hı? Forma fizîkî û xurtbûn. Hûn me bistîne, hûn me bide. Baş e, ew qas germ bûn bes e. Êdî em dest bi lîstikan bikin. Baş e Leo, hewl bide ku ji ser kursiyeke hol bikî konsantre bibe. Tevgera te ne bes e Leo. Ev çawa daketin bû, qet hostatî tune bû. Ev pir zor e, nikarim bikim. Ne xerab e. Bi kêr hat. Baş e. Eh, em bihêlin bila Marsu lîstike bike. Niha jî em li ser lîstikê bixebitin. Baş e, tu dikarî vî karî bikî Marsu, lewre ez îro qet ne baş im. Ma ev bala te dikişîne? Tu ji muzîkê hez dikî? Tu ji lîstikê hez dikî? Dixwazî nîşan bidî? Hadi Leo, hin bilez. Hin bilez. Û bise. Deqeyek, 37 saniye û du salîse. Pir zêde Divê tu ye. çepilên xwe zêde bikar bînî Leo. Wisa. Naxwe li vir in palyaço. Erê wisa qureyo. Bisekin û bibînin. Tu çi dikî bavo? Ma em niha dibirin. Lingê min diêşê. Leo dikarî ji hevalê xwe bi pirç re bibêjî bila deqeyek hûş be? Yanî hinekkirina bi însanan hêsan e ku steka taxima xwe yê çima nîşanî me nade ka wê çi bike? Hûba dûba, hûba dûba. Way! Wow! Divê ez qebûl bikim ku qabiliyeta te gelek zêde ye. Aferin Marsu. Taxma me wê teqez bi ser keve. Û niha ji bo Marsu. Hûba dûba! Pîp pîp pîp! Tolê hûba Hûba dûba! Zêde ne baş e. Baş nînin. Ma gava xebitin me ew nedîtin. Tiştek ku tu têkevî tatile tune. Amanda, tekne ji bo çûyînê amade ye. Ma tu nayê? Ne bawer im. Tu bi serê xwe yî, El Rolarando. Ez bêdengî û aramiyê dixwazim. Em ê bi ser kevin. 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 Huba duba. Huba duba. Em ê bi ser kevin. Em ê bi ser kevin. Aram bin zarokno. Êdî ez dengê xebata motorê nabihîzim. Lê ku be em hatin. Hûn bi xêr hatin pêşbirga patêna Çikîtayê, canik û canmêran. Qasek paşê ji bo kêfxweşiya wê, wê çar taxim bi hev re têkevin pêşbaziyê. Oh, merheba David. Ev surprîzeke mezin e. Bill, merhaba. Tu ne li ser kompîturê yî? Ew, ew, yanî min gelek kar qedandin. Loma min û kurê xwe Leo biryar da ku demekê îdman bikin. Û hevalên taximê. Ew, ev gelek baş e. Ez ji bo piştgiriya biraziyê xwe Tony hatibûm. Ha, Tony biraziyê te ye. Do min wî îdmanê de dîtibû. Gelek baş bû. Ez dixwazî bibêjî şampiyonekî baş bû. Baş e. Wek her car ji bo te serketinê dixwazim. Kî baş be bila ew qezenc ke. Pêşbirka pêşîn ya rojê wê dest pê bike. Pêşbirka alayê. Qismetê vekirê serneketî wê ji te re lazim be. Belê, kî yê biqedînê em ê bibînin. Cihê xwe bigirin, amade? Di heywan de teqez hesteke hêlî yê mutîş heye David. Hey! Wextê lîstikê nîne, 20 li vî alî ye. Û hûpa dûpa li pêş diçe. Ho! Baş e kî yê çoyê pêşbirka pêşîn bide? Hevalê wî yê taximê li ku ye? Ho! Ho! Tu bi wê çoyê çi dikî? Ma tu trafîkê îdare dikî ha? Ho! Gelek balkêş e. Taxima hûpa dûpa ket herî pêşîn û ber serketinê ve diçe. Belê berdewam ke Masu. Ev ê qezenc kir, ev ê qezenc kir, erê. Wisa xuya ye ku taxima Huba Duba kêm kiriye û niha jî bi temamî sekinî. Û taxima Patron Tonî zora hemûyan bir. Bawer nakim. Bawer nakim. Tu mişkê te yê zer gelek xweş pêşaniyê dikin. Taxima kesk ya Patron Tonî bi heşt puan li pêş e. Taxima şîn ya Huba Duba bi puana sifir li herî paş e. Tu çi dikî? Ew ê bi ser ketana. Û dizanim Marsu, min zarokên te nas kiribûn. Û niha jî dora pêşbirka lîstîkan e. Pêşiyê Jack. Hey baldar be em puan wenda dikin. Min gelek caran ji te re gotibû, dîsîplîn, dîsîplîn, dîsîplîn. Ez naxwazim dîsa vêya bibêjim, we fam kir? Baş e, divê niha em baldar bin. Em bi tenê heşt puan li paş in. Yanî em dikarin bigihîjin wan. Marsu di vê pêşbirkê de yê herî baş e, wisa Marsu? Lê niha li vir bû. Bi ku de çû? Ev heywan henekê xwe bi me dike. Niha dora taxima Hûba Dûba ye. Temam. Bê tu têkevî pêşbirkê. Wî no! Marsu tu çawa li min wisa dikî? Ez ê niha bikevim. Ez ê niha bikevim. Oh! Aha, devam bike Leo, tu gelek baş diçî. Oh! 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 Pir dêş e. Oh, em bi ser ketin. Oh! Em têk çûn. Hîn di serî de ez xerab im û ne mimkun e ku ez bi vê bandajê hereket bikim. Zarok xirab ket, wenda kirin. Hı, nexwe li vir î, aferin. Hêvîdar im bi xwe gelek serbilindî. Erê wisa. Min xwe birîndar kir û ev xeletiya te ye. Loma tu here. Hûba biçe. Ev nexweş e Marsu. Ez bi te bawer bûm. Û yê di derfeta serketinê qet nema. Tu yê ewqas bi hêsanî dev jê bernedî ne wisa? Divê tu Mars û têxê hereketê, dibe ku Oh te na, bixeyirîne. qet nabe. Êdî tu tiştê ku wê ew heywan bike min nahêrîne û tu dizanî ez berdidim. Baş e gelê Hûba Dûbayan bi were ruhê taximê tune. Bavê min mafdar e. Îhtîmala bi serketinê qet nema. Di lîstikê de Mars û ji min jî xerabtir e. Hopî! Hû! Helbet, Marsuya dayik bersiveke baş da hişyariyên akustîk û rîtmîk. Şîrîna min çi dibêjî? Ji muzîkê hez dike û dizane lîstikan bilîze. Di şûna Marsu de dikarî wê têxî pêş Wî helbet ji bo vê ya jî nexebêtiye jî. Di pîsta lîstikê de niha dor ya Hûba Dûbayan e. Ey Rolarando, ma dixwazî dev jê berdî? Ewk, ev pir xerab e, lewra em dewam dikin. Û bi min divê em navê taximê wek Hûbî Dûbayan biguherînin. Wawêlê! Her bijî! Gelek xweş e! Divê meriv destûrê nede ku heywan beşdarî vê pêşbirkê bibin. Û yên ku pêşbirkê qezenc kirin Hûba Dûba ne. Hûba Dûba hema du taxima kes li rêza duyem xwe bi cî dikin. Em hîn jî dikarin qezenc bikin Marsu. Hîp hîp hîp. Hûba dûba. Ku ew heywan qasî pîsta herî dawîn baş be karê me xerab e. Wisa ye. Ez ê vê pêşbirkê ji riyê wê mişkê zer wenda nekim. Ew muheqeq e. Na, bawerim çîpa min baş e. Bi tenê pêşbaziyek me ma û ji bo wenda bikin ez tu sebebê nabînim. Yanî tu lê difikirî ku te ji zû ve Heta ku qezenc tu kiriye? hereketê me yên li pîstê bibînî sebir bike. Ez ê pêşniyareke dostane te bikim. Bi min divê tu dev jê berdî. Ez bînim bîra te ku apê min patronê bavê te ye û gavê ji rûyê te wenda bikim wê qet kefa wê neyê. Bêyî ku aciz bibe wê bavê te biqewrîne. Ciwan ku canmêran, me yên herî baş hiştin herî dawiyê. Pêşbirka dawîn ya îro pîsta mezin. Gelî taximan amade bin. Niha wê pêşbirk dest pê bike. Oh, nabe ku ev rast be. Ka li ku ne? Niha çi manê avê kirinê heye ku ez hinek mezin bûma min ê nîşanî wî bida. Oho, gelek balkêş e. Patronê ciwan Tony ji sala çû gelek çêtir e. Ew şampiyonekî rastîn e. Û niha jî dora ceribandinê ya Hûba Dûbayan e. Ez ê bêyî têkoşînê pes nekim. Tiştê hûn dikin qet neadil e. Tu Tonî hîlebaz in. Hey, bize, min dey nerdê, bize! Leo, tu çi dikî? Bîn, li vê derê çi diqewime? Ez nizanim. Bela sebeb êrîşê min kirin. Tonî got hûn qezenc kin em ê bavê te ji kar derxin. Çi? Gefan dixwin. Binêr ev pir şerm e bîn. Tu vêya ji zarokekî re dibêjî. Him jî ji kurê min re. Gelo tiştê min digire çi ye? Li deqeyekê bisekinin. Hindikî derfeta axaftinê bidin. Di vê mijarê de ez tu tiştekî nizanim. Û ev ji bo Hûbadubayan derfeta başîn e. Ku ew bilez berê xwe nedin pîstê, em ê patron Tonyî wek serketî anons bikin. Ez nikarim lê bifikirim ku şampiyonekî rastînî jî. Tu heq nakî ku tevlî vê pêşbirkî jî bibî. Biçûkî bêhaweyî bêkêrê hanê. Baş e, hûn ji xwe bawer in ku hûn ê tevlî pêşbaziya dawîn bibin? Û em ji bo Hûbadubayan niha amade ne. Tu ji bo min her tim şampiyon î, ha Delio? Ez bi te serbilind im. Ez jî bi te serbilind im. Û dest pê dike. Belê. Erê. Muhteşem! Gelek baş e! Hûba Dûba bê şik şampiyonekî patena îsal in. Hûba!